Piştî ku di dema çend rojên borî de, di dema rejîma Esed û çekdarên YPGê li ser radestkirina Efrînê ji bo rejîma Sûriyê rêkeftin, îro ew rêkeftin kete warê cihbicihkirinê de. Televîzyona fermî ya rejîma Esed ragihand ku rêkeftina navbera YPGê û rejîma Esed ji demê cihbicihkirinê nêzîk bû û dê çend demjimêrên bê de çekdarên rejîma Esed wê biçine Efrînê. Her wiha televîzyona rejîma Sûriyê daxuya kirin ku hêzên hawaçûna sivîl ji Şêxmeqsûd û Minbicê ber bajarê Efrînê birêketin. Her wiha televîzyona rejîma Esed tekez kir ku rûbirûbûna baleferên şer yên Tirkiyê babeteka peywendiya wê bi serweriya Sûriyê ve heye û peywendiya wê bi rêkeftina navbera rejîma Esed û YPGê nîne. Û ji aliyê xwe ve Ebdulrehman Selman berdevekê Tevgera Civata Demokratîk li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ewan di destpêkê de daxwaz ji rejîma Esed kirin ku derbasî Efrînê bin û daxwaz kirin ku ew dixwazin bêhtir yekkeftên navbera rejîma Esed û çekdarên YPGê de bê êmezekirin da ku metirsî li ser xaka Sûriyê nemîne. Ev rêkeftina navbera rejîma Esed û çekdarên YPGê di demekê de tên ku ev e bûye 31 roj û êrîşa Tirkiye û grûpên bi ser ve li ser bajarê Efrînê berdewam e û piştî bêhtir ji mehekê ev rêkeftin navbera çekdarên YPGê û rejîma Esed de hate êmezekirin û li gorî rêkeftina navbera her du aliyan de hatî kirin çekdarên artêşa rejîma Esed wê navendeka serbazî li Efrînê û li çend navçeyên ku rêkeftin li ser hatiye kirin veke.